Vedigerin mijara gefên Tirkiyê di encamdana operasyoneke leşkerî li Sûriyê. Me mîvandariya mamoste Behzad Diyab siyasetmedarê Kurd kiriye. Mamoste dema te baş be. Spas ji bo amadebûna te. Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan careke din dest bi gefên xwe kiriye. Gelo cudahî navbera vê carê û carên berê çi ye? Girîngiya demê çi ye gelo? Erdogan glopa kesk ji kê wergirtiye heta ku careke din bi hêz dest bi gefên xwe kiriye? Belê gelekî spas û ji bo te û ji bo tevê karmendê kar dikin. Di baweriya min de carekî dî jî min got, min got no Tirkiye ceddî ye di va gefê xwe de. Yanî heger car bi car didê paş operasyonê an hinekî şûnde dihêlê, ew nayê wê mana ku yanî ji biryara xwe vegeraye. Di baweriya min de yanî ya ku berî mehekî an çend heftiya ku xwe hazirî kiribûn ku êrîş bikin yanî tecîl bû ji ber yanî yanî wek ez dibînim wek xwendina min Tirkiye dît ku ew zerfên siyasî ê munasib di aliyê elaqatê wê bi Rûsya re negihayê wê asta ku tefahumek çêbê. Ji ber ku li cem Tirkiye îro Rûsya muhim e ne Amerîka ye. Ev herêma ku îro Tirkî dixwaze êrîş bike Til Refat û Munbuc ew bêhtir hêzên Rûsî li wê dê ne. Belê. Rola Emrîkî a a eskerî li wê dê tune ye. Ezman jî di bin seytara Rûsya de ye. Diyar e li gel ku Rûsya yanî car bi car nêrîna didê û tesrîhata dê em ne pê re ne lê diyar e şêwekî tefahumê niha peyda bûwe û Tirkiye ceddî ye ji ber derfetek jê re heye niha firsetek jê re heye vê firseta ha naberdê. Yanî berî du roja mebûsê Rûsî yê hatî Şamê serdanekî yanî wek tesrîhatê dayî name ne. Dibêje yek ji wa tesrîhatê ku dayî dibêje Tirkiye dikarê êrîş bike û hicûm bike û wa manatiqa bixê bin destê xwe de lê hinekî yanî teklîfa wê hinekî yê yê buha bê. Alîkî dî, namekî dî dîsa didê, dibêje heta êrîş bikê û va menatiqê ha bê herêma ha bixê bin destê xwe de em pê re nakevin şer. Ne tenê em şerê Tirkiye nakin, em şerê artêşa wetenî a netewî kana bê çi ye li Ceyşil Wetenî, em şerê wan jî nakin. Ev nama ha yanî xuyayî ye û şêwek ji tefahuma peyda bûwe. Tirkiye tişta li cem wê îro giring in û bikeve di vê mentiqa ha de piştî distê xwe deynê ser yanî teklîfe ne buha bê, ne giran bê. Baş e mamoste, Tirkiye tenazul ji çi re kiriye? Li ser çi doseyê tenazul kiriye heta ku tu dibêjî tefahumek, têgihiştinek navbera wê û Rûsyayê de çêbûye heta ku Minbic yan jî Til Rifat operasyona xwe li wan deveran encam bide? Keko, keko, Tirkiye bi zelalî dibêje xeterek ser sînorê me heye. Rojane pkk û PYD wa mehanê Tirkî jê re isbat dike û fe'len ji dewletên navnetewî, hêzên navnetewî, dewletê faal ji warê tê xuyakirin û ev hêza ha xetera ser emnil qewmî Tirkî. Ev ê ha xeter in ser me. Em vê xetera ha qebûl nakin ev yek. Di do, îro Emerîka jî pêwîstiya wê Tirkiye heye, Tirkiye helîfekî Emerîkî ye, kevn e, di NATO de ye, rolek wê di mentiqê di herêmê de heye û her wiha Rûsya jî îro pêwîstiya wê gelekî bi Tirkiye heye, mesela mesela şerê wê bi Okranya re û Tirkiye yanî hinekî mewqifê xwe Yanî di aliyê alîkarî û dama Okranya hinekî yanî sist kiriye. Ew Rûsya va mesela fêm dike. Ji bilî meselê gemiya, meselê Bosfor û çolûhatinê gemiyê Rûsî di vir de ev ê ha dihêlin ku Tirkiya ku Tirkiya quwetê dinê de îşareta kes dide ku ku Tirkiya operasyona xwe berdewam bike ye. Belê. Baş e mamoste. Ev yanî tu dibêjî Tirkiye her wê armancên xwe bicî bike. Çi di rêya operasyona leşkerî re be yan jî bê ku operasyona leşkerî. Ev dirûnên ku her car serkirdeyên PKK, fermandarên PKK li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê her wiha li deverên di bin destê wan de dikin armanc. Yanî herî dawiyê duh bû dîsa du otombêl hatibûn armanckirin. Ev çi operasyonek e? Çi nav jê re tê kirin? Yanî wek niha min berî niha min got, min got mesela Rûsya tiştek jê re muhim e. Ya heger em ne şaş bin, îro an duhû wezîrê ê ji derve ê Îranî li Enqera ye. Yanî Rûsya çi ji Tirkiye dixwaze? Dixwaze hinekî Tehran û Şamê û Enqere nîzîkî hev bikin. Yanî noek şêwekî tefahumî di navbera wan de çêbê. Yanî ji bo vê Rûsya tesrîhata erê didê ino mesela em pê re em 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 ne muwafiqin û em naxwazin û em vê naxwazin. Her wiha Amerîka jî dê. Bes pêwîstiya Amerîkî di wê mentiqê de rojhilat de di wê mentiqa Minbic ti ref'a tewacuda tewacuda Amerîkya rola wa zeîf e li wê dê bêhtir Rûsî ye. Yanî Rûsya qaxetin hene pê dileyzê. Ev zarwêdî Yanî di Efrînê de jî welê dikirin, Serê Kaniyê de jî welê dikirin, Tel Abyad jî welê dikirin. Em ê dinyayê xira kirin, em ê keko wextê wextê yanî îtîfaqek hebe di navbera va hêzên wek Rûsya, wek Îran, wek wek Amerîka yanî yanî xwe ker yanî xwe ker kiriye yanî pkk tu çi bikê bêhtir tê hêz û quwet didê Tirkî ku berdewam bike di êrîşê xwe de yanî tu bêtir mehane û tu bêtir hiceta didê Tirkî yanî Tirkiya îro hiceta wê ên û xeterek ser sînorê me heye 98 îtîfaqiya Adana navbera Tirkiya de û navbera nîzama Sûrî de ser hemze kirîn ên û heq û maf didê Tirkiya wextê dibînê xeterek ser hidûdê wê heye ser sînorê wê heye ne ku Guhertinê yanî siyasetê de guhertinê dramatîkî çê bibin ew meselek diye lê di baweriya min de eva ne merhela dawî bê. Na yanî em nizanin Kobanê jî yê hedef bê demê pêş de. Ev meselê ku pkk û tesrîhat û mesrehe bila ew mînî wa botê xwe be wa bota ji xwe re deynî ser serê xwe ew ew layîqê wan e. Ew layîqê wan e. Ew meselê dî bi rastî jî yanî çi yanî çi mesela ku dikeve di bin xizmeta kurdî de bi girêdaya bi azadî û heq û mafê kurdî pkk divê wezîfayê ev e divê divê şerê wê tamberê wê de bisekine. Şam wê çi helwestê bigire ber mamoste? Yanî helwesta Şamê rejîma Esed di vê derbarê de wê çi be? Rejîma Esed tişta Rûsya dibêje yê ew bê. Û Tirkiya ku îro a îro îro PYD pkk mane istiqbal û û sûretê Beşar hildan û çapek ji Cêş el Erebî Sûrî re el Betel hildan ala esas şoreşek wa heye enza ev şoreşa Rojava dijî çi ye yanî ew çi dijmin heye di hamberî wî de disekinin Madem tu çapka ji Beşar re dê û ji artêşa Beşar re dê yê ku bajar û bajarokê Sûrî tev de mirande. Îro derkevê jî Tirkiya baweriyê bi rejîma Esed nayînê. Zanê rejîmekî ser û binê wê derewên, muameratin, leystokin. Baweriyê pê nayê û rejîma Sûrî zaten ti rola wê nîne, Rûsya ye û Îran e. Erê Eyran niha dibêje ino mesele ez ne muwafiqim lê belê vê da vê fitra dawî hinek muarede û muxalefa Eyran jî hinekî xurt dibê wek wek Eyran de'ma pkk dike û pkk bi kar tîne her wiha diyar e ku Tirkî jî de'ma muxalefa Eyranî dike. Rola rejîmê nîne, nîne. Yanî Sûrî de biryara wê ya Rûsyayê û Îran û bes. Baş e. Mamoste tu dibêjî Efrîn û Serêkaniyê û her ev bajarên dî ku niha rastî gefan tên ji ber bihaneya PKK, PKK li wê derê ye. Tirkî jî dibêje divê sînorê xwe ewleh bikim. Baş e pkk ji dema ku hatiye Rojavayê Kurdistanê û deverên di bin destê wê de çi qazancek gihand yan jî çi ziyanek gihande doza Kurdî li Rojavayê Kurdistanê? Ê wela pkk weke weke doza Kurdî li Tirkî pûç kir. Bû sedemê 4000 gund xira bûn û bi sedhezar û milyona koçber bûn di wa bajarên Tirkî de û tevlî wa karûbarên xirab bûn. Îro nefsê wê karî li Kurdistana Sûrî jî dike û heta radakî wezîfa xwe pêk aniye. Pkk bûye sedemek ku beşek mezin ji miletê me koçber bûye. Pkk sedeme ew xêr û xêratê ji mentiqa me tê bi milyarata. Ew pkk veqa mewaridê hat dibê û di derxê û miletê me rewşa wî ya meîşî û îqtîsadî heta kehrebe nîne. Nan, nanê ku didine miletê me, ev miletê belengaz wî nanî monatê heywanata. Bi milyarata didizin. Dinehibînin, dibine Rûsya, dibine Tirkiya, tînin Ewropa. Heyata siyasî, jiyana siyasî pûç kirine. Yanî ez û tu bi min re bê divê tu wekê min bê. Yanî ev grûpê xwe didine dora navê navê kirine îdara zatî. Ev partî û martiyê ku xwe dine dorê. Kako ev PYD, PKK hastiwa ji wan re tavêjî. Ew hestûa ji wan re tavijê. Ji wan re ne muhim e ku ev siyaseta vê herekaha çevê di bin xizmeta qediya kurdî de yan yan dijmin mustefîd e, ji wan re qet ne muhim e. Tişta muhim her hey ratibê xwe distînin û çepka din û û mesûltiya wa jî ne kîmî mesûltiya Pkk ye. Ew jî cizek mezin şirîk in di vî karê ha de. Tadarîka mezin dane. Yanî ku heger pkk Baweriya min de 2011 2012 nehatiba mentiqa me bawer bikin mentiqa Kurdî weke Kurdistana Iraqê ba. Bi wan neteware îtîfaqek kiriba, peymanek ava kiriban, hêzin ava kiriban, quwetek ava kiriban. Lê belê wek hûn tev zanin tensîq û îtîfaqa muxaberatê Sûrî hatin Ji bo nîzam biparêzin û ji bo yanî Kurd ji ber Kurd hemû terefa haziriya hazirî cem wa bêtir bû ku di hemberê Kurda de û hûn zanin çi kesê kar dikir xebat kir dihate tesfiyetkirin yan dihate windakirin. Baş e. Mamosta Mamosta Behzad tu wekû pisporekî di warê PKK'ê de çavdêr Baş tu rewşa wan jî dişopînî. Ev wezîfa ku tu behs dikî, ev erkê ku tu behs dikî ya pkk wê kengî bi dawî were li Rojavayê Kurdistanê? Wala ew girêdaye girêdaye bi çareserkirina rewşa Sûrî bi tevayî. Yanî heta ev rejîma ha bi vî rengê ha ye rewşa yanî pkk yê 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 vî karê ha bikê. Heta rejîm dame dama wê dikê, Îran dama wê dikê, Iraq dama wê dikê. Teyaratên qîwê Tirkiyê hene îro dama PKK'ê dikin. Ji ber ku îro xizmeta wa dikê. Tebîî ye ev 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 herekehayê mînê madem rejîm yanî mesela Sûrî çareser nebûye yanî teswiyek siyasî nebûye di Sûrî de. Madem hê nebûye Hale ne tebîî ye, nakokî hene û sîraat û hene herekatên wek PKK, wek DAIŞ di va halatê ha de dimînin, heyîna wa heye yanî. Ew girêdaye çareserkirina mesela Sûrî serûber û teban mesela Sûrî girêdaye meselê mentiqê yanî ne yanî hema mesele bi vî rengî ye yanî. Belê. Gelek spas ji bo mamoste Behzad Diyab. Siyasetmedarê Kurd gelek spas ji bo beşdarbûna te.